Jinavendan û çiyan a radyoyê dengê gel dembaş godarên hêjeyî û pazdeyê tebaxê roja vêjînê ye 2025 înê li Brükselê saat 13 li Amedê 14 em ên nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin demdema azadiya rêber Apo ye. Ji Çiyayên Kurdistanê fermandariya HPG bi peyameke bidîmen pazdeyê tebaxê cejnevêjînê pîroz kir. Tevî fermandarên HPG Murat Karayılan, Zozan Çewlik û gelek gerîla di merasimê de amade bûn. Murat Karayılan xîtab kir û peyamên girîng dan piştî cejnavêjînê li rêber Apo şehîdên têkoşîna azadiyê û tevahiya gelê Kurd pîroz kir û li ser pêngava dîrokî ya pazdeyê tebaxê ev nirxandin kir. Cejna vejînê li rêber Apo pîroz dikin. Silav, rêzdarî û girêdaniyê xwe pêşkeş dikin. Hevalên hêja gelê me yî birûmet. Di dîroka gelê me da pêngava panzî tebaxê miladek e. Roja qetandina zincirê koletê ne. Li hember koletî, li hember mîtingerî serî rakirine. Derketineke wisayê dîrokî di civaka Kurdistanê da guhertin û veguhertinê pir bingehî buxara ava kirin. Pêngava panzî tebax ji bo gelê me bû serdema xwejnûva avakirinê. Em bi rêber Apo bawer dikin û em ve qonaxê ji dil û stratejîk nêz dibin. Ji bo pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk bi ser bikeve, tiştî li ser me dikeve, em ê pêk bînin. Lê belê keva aşîtî bi yek baskî nafirre. Kev ji bo bifirre dibe di baskê xwe hebe. Dibe beriya hemû tiştî mîmarê aşîtê, mîmarê biratiya gelan rêber Apo bi fîzîkî bê azad kirin. Ji bo pirsgirêk bi bingehîn çareser be û ji bo aştiyak mayînde bi rê bikeve teqez dibe diva derheqê da nêzbûnên têrker pêş bikeve. Gelê me yî birûmet. Em çel û yekemîn salvegera panzî tebaxê niha roya hîro bi ruhê aşîtî û civaka demokratik pêşwazî dikine. Ev pêngavek e. Bêguman ev encamek e. û ev destpêkek nû ye. Ev pêngavê rêber Apo pêş xistî ve bi xwe re di Kurdistanê da, Tirkiyê da, di herêmê da, heta di cîhanê da guhertinên girîng pêş bixîne. Em banga rêber Apo dubare dikin. Diva serdemî dîrokî da dibe em Kurd yekîtiya netewî ava bikin. Ev hêviyakî gelê me ye. Em ve qonaxê bi yekîtiya netewî demokratîk tacîdar bikin. Ruhê panzî tebaxê ruhê serkeftinê ye. Fedekarî ye. Cardîn di vî demî da jî hewceyî bibe heye. Hemû gelê me, hemû welatparêz dibe ve qonaxê wisa bigirin dest û beşdarê bibin. Cejna vecînê li we hemyan pîroz dikin di têkoşîna serdemê da ji bo we hemyan serkeftinê dixwazin, silav û rêzê xwe pêşkeş dikin û em dibin bijî ruhê panzî tebaxê bijî serok Apo. Bijî serok Apo, bijî serok Apo, serok jiyan nave, serok jiyan nave, şehit nameren, şehit nameren, şehit nameren.
کوردیناسیونا کۆمەلێنژنە کوردستانê bi bonê salvegera çûlûyekan ya pêngava pazê tebaxê daxuyaniyeke nivîskî weşand. Kejeke pêşî di şexsê fermandar Egît de şehîdên mezin yên vê dîroka destanî Nurettin Sofî, Koçer û Urfa û Baxtiyar Gabar hemû şehîdên şoreşê vebirtîne û dibêje pêngava 15 tebaxê di heman demê de destpêka tekoşîna azadiya jina Kurd e. Berxwedana vejînê ya 15 tebaxê tê wateya cejna vejînê ya jinê. Ev pêngava dîrokî gelê Kurd ji bin zexta xirkirinê rizgar kir û riya asadiyê vekir. Dîroka berxwedana çektariya jinên Kurd ku bi besê Anûş û Hanim Yaverkaya dest pê kir, bi pêşengiya fermandar Azîme, Bêrîtan, Zîlan, Delal Amet, Çîçek Kiçî, Leyla Amet, Berwar û Azê Malaz girt bi artêşbûna jinê dewam kir. Bi Asya, Rûken û Sarayan re jî rohê fedayîtiyê yê herî bilindê ısrara li ser azadiya firand. Bi sedan hevreyên me yên internasyonalîst azadiya gelê Kurd kirin wezîfeya xwe ya bingehîna sosyalîst bûnê. Koordinasyona Kejekê îşaret bi manîfestoya Civaka Demokratîk a Rêbera Po kir û ev peyam da. Rêbera Po bi manîfestoya xwe ya aştî û Civaka Demokratîk tekoşîn derbasî xonexeke nû kir. Hebûna gelê me di asta herêmî û navneteweyî de da qebûl kirin. Bi statûya Civaka Demokratîk re dînamîka herêmî û gerdûniya çareseriyê ava kir. Ev destpêkan û li ser bingeha azadî, parastin, wekevî û çareseriya Komara Demokratîk, Civaka Demokratîk li ser bingeha naskirina hiqûqî, danûstandin û diyalogê bi rêbaseke siyaseta demokratîk dibîne. Pêvajoya çareseriya demokratîk serketina keda pîroz a Rêbera Po şehîdên me û dîroka berxwedana me ya mezin e. Çareseriya demokratîk tê wateya temambûna afirandina hêza çareseriyê û pêkanîna çareseriyê. Ev banga ku em weke manîfestoya serdemê pênase dikin, di heman demê de cewhera tekoşîna me ya jinê ye. Herî zêde li dijî çanda tundiya bi serweriya mêr tenê bi pêşengiya jinê tekoşîna bi rêk û pêk dibîne. Pêngava Civaka Demokratîk a Rêbera Po da dest pê kirin ji bo perçekirina vê şerê li gelan tê ferz kirin şansê dawî ye. Li ser vê bingehê em cejna 15 tebaxê li hevreyên xwe hemûyan li gelê Kurd, gelan, jinan, cîwanan, baweriyan û ketkaran pîroz dikin. û soz didin ku em ê vê dîroka serbilind a gelê xwe bi serketina çareseriya azadî parêz tacîdar bikin. Rêveberiya Xwesêra Şengalê salvegera pêngava pazê tebaxê pîroz kir. Rêveberiya Xwesêra Şengalê bi daxuyaneke pêngava pazê tebaxê pîroz kir û got ev pêngav di dîroka gelê Kurd û hemû gelên azadîxwaz de rojeke taybet e û weke cejna vejînê tê pîroz kirin. Rêveberiya Xwesêr şehîdên azadî bi bîr anî û got pêngava pazê tebaxê bi pêşengiya fermandar Masûm Korkmaz Egît de hate dest pê kirin û bû ji dayîkbûna gelê Kurd. Ev têkoşîn û berxwedan gihaya qonaxê aştî û Civaka Demokratîk. Em weke Civaka wê Rihê Egîdan, Mam Zekî Şengaliyan û Seyid Hesanan li ser bingeya Parêdîkmaya Rêbera Po bi serkeftinê tajdar bikin. Rêveberiya Xwesêriya Şengalê herî dawî got em ê fikrê Rêbera Po esas bigirin îtîfaqa Civaka Êzidî li gelên herêmê xurt bikin û ji bo çareseriyê li Iraq û cîhanê roleke sereke bilîzin. Telegodarinja xuşbû birayê fermandarê Nemir Koçer û Riha basa têkoşerî û keseyeta birayê xwe kirin. Xweşk û birayê fermandarê Nemir Koçer û Riha behsa tekoşerî û keseyeta birayê xwe kirin. Navenda ragandin û çepemeniya HPG di 11 tebaxê de ragand ku fermandarê Akademiyên Apollon Metin Arslan bi nasnav Koçer û Urfa di çarê mijdara 2019 de şehîd bûye. Malbata fermandar Koçer û di 12 tebaxê de li gundê Amara merasîmeke sersaxiyê ji bo wî li darxist. Li ser jiyan û keseyeta fermandar Koçer û ferdên malbatê Akifîn. Birayê wî Yasîn Arslan diyar kir ku şehîd Koçero bi şêwaza jiyana xwe û helwesta xwe mirovekî hêja bû. Ji cîwantiya xwe ve di nava tekoşînê de her tim bi vê têgehê peywendî bi meredanî. Kiryar û pirsên wî her tim perspektîfên nû li mezê de kirin.
وی هر تم خواجبو کرنا تشتکی جدا دوی تکوشینه ده جیه کرد. شهید کوچرو کسی که پر خونده هر تم به آوایی که جدا و پیشفرو ده فکری بو. هر کل یک جیان آوی هم جبو ما هم جبو پیشته برنا تکوشینه بو. شهید کوچرو کسی که پر خونده هر تم به آوایی که جدا و پیشفرو ده فکری بو. هری زیده جریبر آپو باندور بو. هر تم ریبارا پوجخوار میناک دگرد و لگوری فکر نوی تشگرد. ام بهیوی لبنداوی بون لما خبر شهادت آوی ورگرد. ام هیا داوی لسر شوپاوی و هوالینوی بن. خوشکا فرماندار کوچرو رابیا آسلان جی دیار کرد که برای وی دما جیوان بو تبلی تکوشین بویه اوها دوام کرد. ام به هفرده چون گند وی فستق برهفده کرد. برای من باش ویرک جسارت و بهز بو. به رومت جیا و شهید بو. هیان ها کسی جبو وی نگوت یا خرابه. ام به برای خواسر بلندن و هیا داوی ام لسر ریچاوی بن. Kurdu dostên wan wê ji bo mafê hêviyê li Strasbourgê mîtingeke mezin li dar bixin. Hevserokê Konseya Demokratîk a Kurd li Fransayê CDKF Azad Doğan ji rojnameyê Yeni Özgür Polîtikayê re derheqê çalakiyê de agahî da. Di 15 îlonê de bi mîtingekê girseyî li ber Konseya Avrupayê dest pê bike. Her wa di navbera 16 îlonê de wê nöbeteke 105 kesî bêlê darxistin. Di navbera 22-26 îlonê de jî bi pêşengtiya înisiyatîfa akademisyenên ji bo aştiyê çalakiyên mezin û cuda were darxistin. Endama fermandariya giştiya yekiniyan parasına jine Nevroz Ahmet li ser keseyet û têkoşîna fermandarê mezin Nurettin Sofî axivî. Nevroz Ahmet pêşî qalan nasîna xwe û Nurettin Sofî kir û li ser têkoşîna fermandar Nurettin Sofî jî vê nirxandinê dike. Yani burası xwe fermandarekî têgihiştî, fermandarekî ku her warî de xwe ava kir û çêkir, fermandarê gelê xwe bûyî Sofî destpêka şoreşê de demên ku hat rojava nas kir. Hatine heval yani burası bi tecrübeyên xwe, zanabûyîna xwe û ya rêxistin ya fikrê azadî rêbera po û taybet ji dwarê leşkerî de. Burası yani hevalekî wiha ku sînoran nasnat kirdi her millî de. Yani fermandarekî wisa birasî wendahiyekî mezin ji bo me em dikarin wisa bêjin ama vê em çawa yani bi rihê ku heval Sofî nêz dibû û ji xwe soza ku em ji wan re bidin girêdayî xeyalên wan, girêdayî wan armancên wan yê ku dixwastin pêk bînin em girêdayî wê bimînin yê ku nêvî mane em bikarbin temam bikin. Pelegudarê Nejaj Bûboneya Rojê tevçand Bakur bi klîbekê pengava pazeyê tebaxê pîroz kir. Em bi vê stranê xatirê xwe anaşwe dixwazin demiş. Heye welatek bitmiş taşna bi Kurdistan ji xakale heng û can bû îniştirman bi milyonan ji bo têdî koşin wek şêran bi ruhê dîroka heqîqeta can bexşan dol bînin jinan bi awiran çiya hejandin bi birîskên û jenteyrên baz firandin ala sol li her derê asîman pêrandin bi guleya sedvanî dariya reş çirandin. Barış ve demokratik toplum sürecini doğru anlayarak her alandaki eğitsel, örgütsel, eylemsel görevleri başarıyla yerine getirmeye, demokratik yaşamı geliştirmeye çağırıyoruz. Evina vanlina vadilevin alandım şeru cenge vandı babuzan düşmen kursandı والخالي گووندا آزادی خوش گراند چپرین آسیده پیگالاند و شاند لعلو بن عد با وزود طوفان را دکن ولد آزاد کن یعنی
Kurdistan Çıkakale hengu canguri Müslüman Milyonan jibo bitirdi koşan vakşehan Ruhe diruka hakikata can bakşan Dolbinin jenan Bağıran çiya heyecanlı Bebeskin nujen